Ey çemê wek hêstirên min herikî û rewan, tu jî dişibî evîndaran, bê sebr û tebatî wek wan. Bê sebr û bê qerî tu tune ji te ra sekin, yan gelo dîn bûyî tu jî mîna min. Qet tune ji te ra sebr û îstîqrarek, qey di dilê te da jî heye yarek. Her gav tu çi difikirî gelo, çi tînî bîrê, ku tu wiha serlêgeryayî dibî li rex Cizîrê? Eger ev bajar e ji bo te evandî û tu jî jê ra dilxwaz, aha bûye destketî ji te ra ev daxwaz. Xaniyên vî bajarî aha tim û tim di dilê te da ne û destê te hemayilkî tim û tim li gerdenên wan e.